Cano Şakir helbestvan û muzîkjenek ji Rojavayê Kurdistanê ye. Ev berhem hêjayê gotinê ye ku di warê xwe de valahiyekê mezin dadigire. Pirtûka Antolojiya Helbestan Nûjen a Rojava piştî xebatek dûvedirêj ji aliyê Cano Şakir ve hate amadekirin. Antolojî helbestên not û şeş helbestvanên li Rojava ku cihên cûr be cûr yên dunyayê dijîn di nava xwe de dihewîne. Bi tevahî ji 718 ropelan pêk tê. Ev berhema ku di warê xwe de xwedî qîmetek muhîm e ji aliyê weşanxaneya arê ve hate çapkirin. Çapa yekem di sala 2020 de meha Nîsanê derket. Helbestvan û muzîkşen Cano Şakir di sala 1974 de li gundê Tilxatûnê li Tirbespiya Rojavayê Kurdistanê hatiye dinê. Helbestname, Rojava, rêwîtiya berbiavê ve rawestgehên bendename, pirtûkên wî yên dine ku hatine weşandin. Cano Şakir ji bilî helbestvaniyê bi muzîkê re jî eleqedar e ku heta niha sê berhemên wî yên muzîkê derketine.